Dewam bikin, Paytext Enqere ji bilî dîrok û çanda xwe ya dewlemend bi tam û lezetên xwe jî navdar e. Yek ji wan taman jî simîtên Enqereyê ne. Em îro li ser çêkirina simîtên Enqereyê sekinîn. Gelo çima ewqas bi tam û lezet in? Hûrgulî di nûçeya me de ne. Kerem kin em bi hev re lê temaşe bikin. Çi Anqerê meşhûr e? Anqerê çi meşhûr e ji bêjim? Simît, doner, keçê. Simiti ve keçisi falan meşhur öyle biliyorum. Tiftik keçisi. Simidi. Soğuk. Kedisi, kalesi, simidi. Gelek tiştên Anqerê navdar in, yek ji wan jî simîdê Anqerê. Simîdê Anqerê bi tahm û lezeta xwe gelekî xweş e. Taybetmendiyên simîdê Anqerê çi ye û çima ewqas tahm û lezeta wî xweş e? Simîdê me firina kevira va bi koza dara dipije. Eva 30 sal e em vî ha çêdikin, vî alî va çêdikin. Milet pir begem dike. Xwarina wî jî lezeta wî jî bi koza dara tê, firina kevira va tê. Ji bo simîdê Anqerê divê hevîrê me çawa be û hûn çi dixin nava hevîr? Hevîrê me ar, av, xoy, heyvan ba çêdibe. Nêzîkê nîv saetî 40 deqî pêşiyê em hevîrê xwe çêdikin. Paşê aha tînin dine ser mermerê xwe hêdî hêdî dixine simîd çêdikin destê xwe va aha wediyê dixine dimiz ve davêjin navê gunciya. Pekî bira hevîrê me çawa be? Hişk be, nerm be, bira çawa be? Hevîrê me gere ne pir hişk be ne jî pir nerm be. Hevîrê me ha hûn divînin û ya ayar dikin hostayê me ba ku were desta ha were tek tek pir nerm be jî nabe pir hişk be jî nabe. Pekî ana û ana gurover dikim piştî te gurover kir înca tu çawa dikî? Ez dixime dimiz Paşê dixime nav gunciya tek tek tepsiya xwe hazir dikim hûn ê niha bibînin. Em paşê diçine devê firinê. Lê belê ku gava ku tu têxî nava dimis ewk nabe, şîrîn nabe. Na em û dimizê xwe jî ayar dikin bi avê ba çunkî dimiz xwe pir tîr e nabe. Em avê ba hinek zelal dikin dixine nav dimiz bo him rengê wî didê dimiz him jî ha gunciya digire Tam û lezeta wê jî bi dimiz û gunciya batê. Lê hinek bajar dibêjin ê me diha navdar e. Îzmîr, Samsun, Îstanbul dibêjin ê me navdar e. Gelo hûn dibêjin çi? Belê wele em niha vê gavê nikarin simîdê kesî kotî ke ema yê me jî yê Enqerê pir diha delal e. Simîdê Enqerê pir diha tê xwarinê ez wiya divînim. Niha simîdê me jî ji firnê derkete û gelekî germ e û bîna wê jî gelekî xweş e. Filîz xanim niha em ê bi simîdê xwe bi çi bixwin daha baştir e? Simîdê Enqerê simîdê me bi penêr û bi çayê ba rind dibe. Afiyet be ji we re.